Ji ber ku Rebbil Alemîn di çav dane me û ji wextê ez hatime vir zanî wek min do got pira presê de serkeftin ne bi rokê, maçkê, heftêkê, heyvkê, salkê çêdibê. Divê karkî baş gelek sala çêkê heta yeke helê hero bibînê. Û helal bê ji îdare me de tişkê gelkî baş kiriye ji heta Doktor Abdullah û yê bin wî re. Û ya ku min diho got bi rastî em bûne yek ji heta heta ji ji hikûmetê, ji nadî, ji cumûra, ji lîstikvana em bûne yek û wextê îsan dibine yek dibine weke aîlekê yek gelkî qewî ya. Û piştî wê jî lîstikvanê me hen tevrîn baştir û baştir dibin. Ewa ya me wextê ya te hergev wêna kê bibînê ti kesî natirsê. Temam. Biryar daye ku kes yarîzana nebînî da çi karîgerî li ser derûnê wan nebîtin. Erê evrûke hemî hestê têkel in. Xoşî, bijîn, qeleq, her tişt têkel e. Tu çawa yê berhevî ku çend barê te giran e evrû? Ya me ne problem e ji min re. Ji ber ku me gelek sala vê ev kar kiriye ku ez ke bê me ez çilo xwe nask bikim. Ya lîstikvanê me gotiye yanî ji dûrî mêdya û cumûra û heme miletî bibin. Ji ber ku tu bibikî nekî nîhayî ya û û yanî milyona vê maçê dimeyzênin û heyata xwe de tu belkî tişkî halo cark bîn û hinek yanî hezar milyona jî însan nabîn va tişta. Ji wilo ba bêhna xwe ferih kin ji ber ku wextê maç dest pê kî dê hingê herî baş bin. Baş e. Ji layê yarîzanan ve yanî çi îsabat nînin, çi hemî yarîzanên te di ber hev in, ew plana di serê te de sed di sedê dihête bi cih înan? Ti problem nînin ji weke ji hefteya ku em barê lîstin û îşela em ê baştir jî bin ji ber ku niha li ba piştevanê me ye. Ya Bi rastî ku ku maçê me îzin bê her ku maç çû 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 dirêj dibû em baştir dibûn. Û me gotiye em ê dewra duwa êne ba cumhurê xwe û bo em dewra duwa bêne ba cumhurê xwe tev de em karin gelekî tişkî baş bikin. Baş e. Yanî niha tu çi dixwazî ji handerên yana Duhok? Ew çend bibine yarîzanên yên bijîn îzafî di nava yarîgehê de? Lîstikvanê me yanî. Hander, piştevan. Ha piştevan. Çend? Te çi dixwazî ji wan? Ku tu dibînê barana wê sar bê lê bi weke min got gêladî li ser lîstikvana bi cumhura jî û ji bajar jî û ji dewlet jî bi sal çend tu kêf xweş ke halo nebînê. Tev de em karin tişkî gelkî baş bikin di pazdehê Nîsanê bî dîlokek ji me re pêş ve. Tu çend saetan nenivistî ji ber stresê? Xwedê ez ez her gav çar pênc saetê xwe be dirazim. Lê ya ya ku duho ne ji bo stres mres e ji ber ku gelek mêvanê me hatibûn ku ez zarî wa bikim. Baş e. Xêzana xêzana ji malbat ji Swîdê hatîne vêrê. Ewê çend karîgerî li ser te bi xwe heye? Na û tişkî xweş e ji ber ku wextê yek vî karî dike yek wek min gotiye gel jan yek nizanî melet li ku de ye û û va wextê FIFA dê ji hatina tu nagê herê mal yanî ev ev saleke me xwişkê xwe nedîtin û keçê me dikê me gelkî xweş bû. Wana daxwaziyek hebû ku bibiye zavayê Duhokiyan. Erê eger piştî vê serkeftinê tu dibiye zavayê Duhokiyan yan jî eger eger sernekeft tu dibiye zava? Na, ew cihê xwe derûn in. Ez naxwazim a tişta. Yanê te tu dixwazî tu jiyana hevjînê pêk bînî yan jî futbol? Xwedê futbol jiyana min e. Tiştê ku ji min tê û her gava çima ku jiyana dê ez tenê dixwazim ku lîstikvanê xwe baştir bikim. Ez lîstikvanê xwe baştir bikim. Î de wê futbolê baştir bin û î de weke rojê here me bînin. Baş e, yanî te ciya plana te danîne rojekê jiyana hevjînî jî pêk bînî? Na. Xwedî nîne.